شەرê Efrînê derbasî roja xwe ya 23 dibe ku di encamê wê şerê de welatiyên sivîl şehîd û birîndar bûne. Herwiha mal û milkên wan talan bûne ku ew zerermendên herî mezin in. Hin şîrovekarên siyasî sertorên civakî dibêjin PKK şer û nakokiyên xwe lê Bakurê Kurdistanê veguheste ji bo Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Herwiha hin şîrovekarên din dibêjin Ermanca PKK û Tirkiye ji şerê Efrînê guhertina demografiya Efrînê ya ku bêhtiriya neşteciyên wê Kurdan, neştecîkirina Ereban lê şûna wan, radsetkirina Efrînê ji bo rejîma Esed çanda kînê di navbera Kurd û Ereban de bi taybet ku niha alîkarên PKK sertorên civakî şerê Efrînê xistine çarçoveya şerê Kurdan û opozîsyona Sûriyê. Herwiha Erman ji vê şerê tûnekirina tevgera siyasî ya Kurdî lê Kurdistana Sûriyê wekû çawa jiyana siyasî û tevgera wê li Bakurê Kurdistanê hat tûnekirin û PKK doza Kurdî terûr kirin. Bi taybet ku serokê PKK Abdullah Öcalan dê pirtûkên xwe de herdem dibêje Kurd nîne ji Bakurê Kurdistanê koçber bûne û bi berdewamî daxwaza rawestandina wê koçberiyê dikir. Herwiha Öcalan herdem digot em dê şanda Kurdên lê Sûriyê ji bo çiyê lê Bakurê Kurdistanê berdewam in.